Xebereke gelekî ecêb, gelekî xerîb hûn ê niha bibînin. We hîn di medyaya kurdî de nedîtiye. Çi bûye? Îro li Kobanê berxek ji dayik bûye, lê ne weke her berxên din bûye. Bê serî ji dayik bûye. Ew berx hûn dibînin tenê du guhên wî hene. Dîmenên taybet yên xwediyê wê berxê ji Rûdawê re şandine. Vîdeoya taybet e bi Rûdawê. Dibêje, xwediyê wê dibêje, îro 14 meha Adarê li Meslexa Kobanê ev berxê bê serî ji dayik bûye, tenê du guhên wî hene. Ehmed Elî ye xwediyê berxê ev vîdeo ji me re şandiye. Hûn dibînin serê berxê tune, tenê du guhên wî berxê hene ku îro li Meslexa Kobanê ji dayik bûye. Tiştekî dîmenekî gelek. Îro çordî mehe ye dişeme. Meslexê Kobanê. Berxekî tê bûye bê serî. Seri tune. Her goyê xwe hene. Subhanallah. Bes seri tune. Subhanallah. Bal Kobanê di meslexê Kobanê de. Subhanallah. Subhanallah. Tune seri tune. Her goyî ne çav ne dev ne tiştek bes goyî tene hê wek dî seri tune. Şixulê Rebbil Alemîn e. Subhanallah.